Mijar bêguman gelekî girîng e. Meseleya destûrê ye, yekkirina aliyê siyasî yên Kurdî ye, kongreyeke niştimanî ye li Rojavayê Kurdistanê tê sazkirin. Yek ji partiyên kevn, mezin û ku bingeheke wê ya xurt heye li Rojavayê Kurdistanê Partiya Pêşverû ye bêguman. Ehmed Silêman cîgirê sekreterê Partiya Pêşverû li stûdyo mîvanê min e. Kek Ehmed bi xêr hatî. Gelek spas, nav xêrê de be. Kek Ehmed niha Wê çi çê bibe bi rastî ez meraq dikim. Mesela niha ev camêrek ji min re dibêje, agadar e, dibêje sibe PYD û ENKS'ê dicivin û idî berî Newrozê bi du rojan jî em ê idî ragihînin îtîfaqa ku di navbera her du aliyan de çê bûye. Hûn li ku derê ne? Partiyên ne di nava rêveberiyê de yanî ne nêzikî PYD'ê û ne jî di nava ENKS'ê de. Ji xwe destpêkê ez dixwazim sersaxiyê ji miletê Kobanê re, ji malbatê şehîda re û bi rastî selametiyê ji wan birîndara re jî dixwazim. Ev komkujî wilo di wextekî di gelekî xerab mexabin Erdogan bi munaseba rojiyê wilo ji miletê me re dişîne. Her wiha jî ev diyariya Newrozê yê tiştekî gelek xerab e. Li aliyê din ji bo pirsa te ji xwe Me wek em û Wehdê jî ev her du alî û hinek partiyê dî jî bi partiyên PNK'ê re em bi hev re me komîtak ava kir ji bo amadekirina kongrekî. Û ewaya jî belkî me hûn nîvek çêbûye. Me bi hev re jî xwestiye illeh ge enekesê jî pêşdar bibe. Me karê wê rawestand heta ew bê tevlê bibe ji bo ku dest bi karê xwe bike. Heta ana enekesê yanî bersivayê nede. Her yek dibêje dibêje ez dixwazim yanî bi enek bi PYD'ê tenê re danûstendinê bikim. Ê me li cem me em dibêjin yanî ev kar ne gelekî dirist e. Ev pirs ne pirsa Yanî PYD û ENKS'ê tenê ye û heger pirsgirêk jî hebin dîsa ne ye her dua tenê ye û ji bo şandek yanî her Şamê her wiha jî nerînek bê avakirin çi qasî em karibin wê nerînê wê şandê bi qewet bikin rewatiyê bidinê wexta miletê xwe li dorayê bicivînin. Ji bo wêna jî ev kongre li dar bikeve berî wê meselê. Ana îro ev reşbelek ji alî her du aliya de ême do yanî gotin erê em di nav de ne ev komîta navendî em partiyê di giştê de ne. Bi hev re gotin em ew reşbeleka gi a gi ji her du aliya tevlihev kirine Emrîkana û Frensiya wilo jî Qesedê yanî erd kirin li ser li ser civata ev a amadekar ji bo kongrê. Ev me gotî erê. Em li bende bersifa yanî enekesên ji alîkî de û wilo jî yanî civatê ji bo xatirê ev kar bi rê ve here. Me got ti muşkile problem tune bera enekesê û PYD'ê carekê bi hev re rûnê lê ew ew ne nûnerê ku herin îca her tiştî bi hev re ava bikin. Divê li li kongrê vegerin. Kongre kongre kengî çêdibe. Kongre yanî heger bên wilo di nav civata xwe de ew danûstendin gi êvara Newrozê karin. Madam gi yanî nerîn dibe yek û her wiha jî şan jî ez dibêjim ew jî wê bi tewafuq çêbibe. Em ê neherin însanê nikaribe vî karî bike. Bêguman em ê wan însanê pespor ê karibin alîkariya yanî doza xwe bikin herin Şamê karin muxatibekî baş bin ji miletê xwe re. Ji bo wêna jî di baweriya me de kongir dirêj nake tenê erêkirinê Ji vî xelkê pêşdar ji nav miletê me, kesayên civatê yanî civata sivîl her wiha jî rewşenbîr û her partî jî wê çaxê kare hazir bibêj ev bi nûnertiya me dike. Aha, niha em behsa avakirina şand edî xuyayê nêzik bû ne yanî avakirina şandeke. Gerek. Eger sibe meselen ENKS û PYD li hev rûnin ti problemê we bi her du aliyan re jî tune ne yanî hin aliyên Me gotî em muwafiq in ana bi hev rûnên Bes dawiyê dîsa vegerin vê civakê. Baş e. Yanî ev şanda ku biçe Şamê ji bo danûstandinan Kek Ehmed hemû aliyên siyasî tê de cih digirin? Yanî hemû alî jêr dibên erê bes çend hebin mane giş nikarin herin 70 hizb, 60 hizb, 60 rêxistin nizanim çi qas wê di nav xwe de hemû 60 rêxistin wê di nav xwe de yanî çalak in wê di nav xwe de yanî em bêjin wê di nav xwe de meselen yanî baweriya me de em wilo dibînin. Ku wefdek ji bo danûstendinê yanî hebe, ew wefdê danûstendinê ji xwe divê yanî siyasî be, wefdekî qanûnî jî li gel wan be, wefdekî îlamî li gel wan be, wefdekî ê zimanê erebî ji bo siyaxetê li gor wan be. Lê ew ê muxatib evena teban yanî ji her alî wê bên avakirin, ê karibin alîkar bin, ê pispor bin di vî alî de. Lê dîsa jî wê mesela em bêjin pênc in, şeş in, deh in. Hew yanî Baş e. wilo be. Ev kongre wê şandê destnîşan bike. Belê. Yanî wê li ser erê bike bes baweriya min de wê danûstandin li ser çê bi kî bin baş e. Aha. Wê ne yanî ez bi xwe nabînim ke em herin hilbijartinê bikin hilbijartin belkî hinek insan bên bi rastî nikaribin ti bersivê rast dengê xwe bidin wana bes ew nikarin wê alîkariyê pê bikin ya nikarin xwedî biryar bin jî di nav vê vê şandê. Ji bo wê jî şand bi tewafiq bi îtîfaq çêbibe bes di bin erêkirina biryara vê civatê di vê Baş e. Ev şand wê nûnertiya HSDê jî bike yan ew tiştekî din e? HSDê ew wek dibêjî bi erebî dibê raî ji ji van danûstendina re. Piştre ew bi xwe yanî îro ew rêkeftina di nav wa û Şamê çêbû ji bo Pêşeroja wê ka wê çawa bû, wê li ku bû, wê çi bû. Yanî ji bo wê na jî ew danûstendinê xwe yî gidike di aliyê xwe mesela çekdarî û her wiha mesela rêvebiriyê ew ne tenê girêdayî Kurdan e, ew girêdayî xelkê deverê ne. Ji bo wê na jî wê aş yanî mesela Kurdî, mafê Kurdî wê hêza hêza Kurdî yanî aliyê Kurdî tenê. Lê ji bo deverê jî baweriya min de Wê karek di wî alî bibe hazirîk bibe gi xelkê deverê jî mesîrê xwe bi hev bigirê dan. Em îro qesedê komek ereb di hundirê wê na de ne, siryan tê de ne û wek dibêj bi hev re xwîn dan û beravanî kirine. Îro berjewendiyê xelkê deverê berî 60 salî tiştekî me li Şamê tune bû. Ne bi ereb, ne bi kurd, ne bi siryan. Yanî di wan xîlafat û dan û yanî nexweşiya di nav me de bû sebebê gi em giş bêpar bibin Şamê. Îro Pêdiviya wê heye ki xelkê deverê jî ji bo xatirê hebûna wan li Şamê, di Sulta Şamê de, şirîkê serwa serwa Şamê bin. Ne hema li Cizîrê bê nerîn dibêje es-selle el-ğizaiye yanî selka xwarinê yî bes weke eno însan lê tune. Tu meşrû di deverê me de nehatiye avakirin ne ji bo ereb ne ji bo kurd. Gelek însanên ereb mexabin hinek însanên wan yê muteterif dibê serê 104 in kurd li Cizîrê. Baş e ke em çar bin. Gelo ev çima 96 sedî wilo zilm bûne di vê dîroka 60 salî derbas bûye? Ji bo wê jî gelekî giring e em û pêkhatî jî ji bo berevaniyê di ber devera xwe de û em karibin hevdû qanî jî bikin di ber yanî tiştê xwe jî dîfaê bikin. Lê mesela kurdî ne li Rojhilatî Feratê, mesela kurdî li Kobanî, li Cizîrê, li Efrînê, li hundirê Sûriye ma ne ana li deverê din yanî neşteciyê kurd Li Şamê ne kêmtir in ji ji Kobanê û li Helebê û her wiha jî li derdorê Hums û Hemrê. Hûn dibêjin bira Hesedê bimîne yanî? Êm em dibêjin bêgoman îro Hesedê gelekî giring e gi em pişta wê jî bigirin û îro ewaya wek dibêjî yek ji wan kaxetê gelkî giring e ji bo parastina deverê û li ser wê jî ava dibe ne tenê wilo mane Emrîka li vê deverê maye ji bo Qesedê maye û ji bo xatirê deverê bi giştî maye. Gelkî berî niha me digot em ê li Reqa çi bikin, li Dêra Zorê çi bikin. Îro pirsa te û deverê te bi Reqa û Dêra Zorê bi vî meşrûê Emrîkî vê cografya a ge di bin destê Emrîkana de yî bi wê tê parastin. Ji bo wêna jî em li wê miqate bin. Ew ya pêlîstin ew ne siyasetek e, ew pêlîstin nabe yanî ji ber. Gelekî spas Ehmed Silêman, cîgirê sekreterê giştî yê Partiya Pêşverû mîvanê me bû. Zor spas keke. Gelek spas ji bo te ser sera ser çav.